Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye bîstê çileyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Destpêka hefteya borî Serokomerê Tirkiyê û Serokê Giştî yê AK Partiyê Recep Tayyip Erdogan gefên xwe li bajarê Efrînê yê Rojavaya Kurdistanê dubare kiribû û gotibû, Sibê du spa di nav demeke kurt de ev dê ji Efrîn û Minbîcê dest pê bikin operasyonekê li dijî hêzên Kurdî. Di nav demekê kurt de ev dê ji Efrîn û Minbîcê dest pê bikin operasyoneke li dijî hêzên Kurdî bike. Recep Tayyip Erdogan himber helwesta Amerîkayê daxuyanî da û got, Ji ber ku Amerîka û hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya dijî DAIŞ'ê alîkariya hêzên Kurdî dike rexne kirin. Derbarê amadekariyên operasyona Efrînê de jî Erdogan va axivî, Sibê du spa di nav demekê kurt de ew ê ji Efrîn û Minbîcê dest pê bikin û kozikên rêxistinên terorî yên din li Sûriyê jî em ê yek bi yek belav bikin. Ji bo vê yekê jî ne ev kesên wek hevalbendê me xuya dikin û pişt va îxanetê li me dikin û ne jî ev piştgirên terorê yên marjînal ku wek siyasetmedar xuya dikin dikarin rê li me bigirin. Weke tê zanîn ev heyameke artêşa Tirkiyê hinek deverên Kobanî û Efrînê topbaran dike û bi awayeke berdewam hêz dişîne ser sînorê Rojavayê Kurdistanê. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan hefteya borî daxaftineke xwe de got, Niha em topbaran dikin û em ê topbaranê bidomînin. Her wiha got, Demeke nêzîk de artêşa Tirkiyê dê mijara Efrîn û Minbîcê çareser bike. Amadekariyên me temam in, dibe ku operasyon yekser dest pê bike. Erdogan di xweftina xwe de ragihand, PYD, YPG û DAIŞ hemû bi hev re werin, hûn çi dibin bibin em ê we têk bibin. Çareyeke din tune. Niha topbaran dikin û em ê topbaranê bidomînin. Serekwezîrê Tirkiyê Binalî Yildirim jî got, Welatekî di nav NATOyê de şûna ku sînorên Tirkiyê biparêze, bi rêxistina terorê bûye yek û rêxistineke leşkerî saz dike. Divê Amerîka ji vê şaşiyê vegere. Yildirim rexne li Amerîkayê girt ku Rojavayê Kurdistanê piştgirî dide hêzên Sûriyê Demokratîk. Li gorî çavkaniyên xwecî, artêşa Tirkiyê çend dever û navçeyên nû yên ser Cindirîs û Şêrawa topbaran kirine. Lê tu zanyarî dereqa zerar û ziyanan de nehatine belavkirin. Heman çavkanî didin zanîn ku şeva çarşemê hêzên Tirkiyê gundê Meraniyê ser bi devera Şiyê topbaran kirine. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê Heather Nauert ragihand, ew ji Tirkiyeyê daxwaz dikin ku êrîş neke ser Efrînê û bala hemû aliyan bila ser şerê dijî DAIŞ'ê be. Heather Nauert civîneke çapameniyê de ser pirsa helwesta Amerîka ya derbarê niyeta Tirkiyê ya operasyona Efrînê de diyar kir, ji Tirkiyeyê daxwaz dikin ku kareke bi vî rengî pêk neyîne. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê destnîşan kir ku Amerîka ji hemû aliyan daxwaz dike ku bala wan ser têkbirina DAIŞ'ê be û eşkere kir ku ev mijara herî giring û herî li pêş e ku ser bixebitin. Piştî wê daxuyaniyê Berdevkê Serokkomarê Tirkiyê Îbrahîm Kalin jî civîneke çapameniyê de ser operasyona Efrînê gotibû, Tirkiyê tedbîrê bi her awayî yên dijî asayîşê netewî bibin gef standine û bi hemû awayekî tedbîrên xwe werdigire. Ev dibe li Efrînê be yan Minbîcê, Tirkiyê bêyî ku ji ti kesî destûrê werbigire, bi weke ku dem, cî û şêwaza wan xwe diyar bike, dê standina tedbîran bidomîne. Berdevkê Wezareta Berevaniyê ya Amerîkayê Pentagon Eric Pahon ragihand ku ji bo hêzên Sûriyeyê Demokratîk bibe hêza pêkanîna îstîqrarê û hêza kontrolkirina qadan perwerde didin wan. Li ser nûçeyên damezrandina Hêzên Ewlehiya Sînor Berdevkê Pentagonê Eric Pahon ji ajansa nûçeyên ya AIR'ê re diyar kiriye ku ev HSD perwerde dikin da ku bibin hêza pêkanîna îstîqrarê û hêza kontrolkirina qadan. Eric Pahon bal kişandiye ser wê yekê ku ji bo Sûriyê ewlehiya xwecî were dabînkirin perwerdehiyek tê sêvirandin û got, Perwerdehiyek ku ev li Sûriyê didin hêzên xwecî bi weyeke xelet hat karakterîzekirin. Pahon da zanîn ku armanca vê perwerdeyî ev e ku piştî têkçûna DAIŞ'ê rê li ber riya terorîstên DAIŞ'ê were girtin û got, Ev weke ku tê gotin artêşek an jî weke ku tê karakterîzekirin hêza parastina sînor nîne. Berdevkê Pentagonê tekez kir ku hemû armanca wan ev e ku rê li ber vegera DAIŞ'ê bigirin û herwiha diyar kir ku dilgiraniya Tirkiyeyê fêm dikin. Fermandarê Giştî yê YPG Sîpan Hemo ragihand, çawa ku hêzên wan YPG, YPJ herêm ji DAIŞ'ê pak kirin, xuya bûye qedera wan ew e ku ev herêmê ji belayê Erdogan jî pak bikin. Fermandarê Giştî yê Yekînayên Parastina Gel Sîpan Hemo gel gefên Tirkiyê yên ji bo destpêkirina operasyona dijî Efrîn û Minbîcê ji ajanseke nêzîkî PKK'ê re axivî û got, Ji xwe ev şeş sal in Tirkiye bi rê û rêbazên cuda dijî Rojavayê Kurdistanê şer dike. Lê belê di van êrîşên xwe de ti carî bi ser neket. Sîpan Hemo diyar kir, armanca bingehîn ji van êrîşan ev e ku di navbera gelê Kurd û gelên herêmê de şer bê derxistin û wiha dewam kir, Ji ber ku Tirkiye ev bi ser nexist û nekarî fîtneyê bixe nava gelan, ev plana van şikest. Der barê amadekariyên van de Sîpan Hemo ragihand, ew ê bi ser bilindî li ber vê operasyonê rawestin û çawa ku van planên beriya niha têk birin dê planên Tirkiyê yên li ser Efrînê jî têk bibin. Ser helwesta Amerîka û Rûsyayê li ber van gefên Tirkiyê Sîpan Hemo got, Eger Îran, Rûsya, Sûriyê û Amerîka erê nekin Tirkiye dê nikaribe êrîşeke bi vî rengî bike. Ji ber ku yasayên navneteweyî rê nadin wê yekê. Her wiha evî got jî eger Tirkiye êrîşeke wiha bike hingî wê were wê wateyê eger êrîş bê kirin û helwesteke cidî neyê nîşandan dê gelê Kurd van hemiyan berpirsyar bibîne. Artêşa Tirkiyê gundên bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê jî dide ber topan. YPG'ê ragihand ku ev jî bersîva van êrîşan didin. Tê gotin ku artêşa Tirkiyê gundên bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê jî dide ber topan. Çavkaniyên nêzîkî YPG'ê dibêjin, ji nîvê şeva borî ve artêşa Tirkiyê dever û gundên sînorî yên Efrînê dide ber topan. Gor agahiyan artêşa Tirkiyê çend gundên ser sînor yê Kobanê jî dan ber topan û topbaran heta niha jî didome. YPG ragihandiye ku ev jî bersîva wan êrîşan didin. Tirkiye jî gefa vê yekê dixwe ku dê êrîşî Efrînê bike. Cîgirê Wezîrê Karên Derve yê Sûriyeyê Faysal Miqdad derbarê operasyona Tirkiyeyê ya li dijî Efrînê got, Ger Tirkiye li dijî Efrînê operasyonekê li dar bixe, ew operasyon dê wekî êrîşekê were nirxandin. Miqdad got, Parastina hewayî ya Sûriyeyê amade ye balafirên şer yên Tirkiyeyê bide. Li gorî ragihandina televîzyona dewletê ya Sûriyê, Cîgirê Wezîrê Karên Derve yê Sûrî ev tişt gotin, Eger balafirên şer yên Tirkiyê hevla êrîşekê bikin, parastina hewayî ya Sûriyê amade ye van balafirên Tirka tune bike. Cîgirê Wezîrê Karên Derve yê Sûriyê her wisa bal kişand ser ku ew ê bersîvê bidin êrîşên Tirkiyê yên li dijî Efrînê û got, Efrîn axa Komara Ereb ya Sûriyê û heta hetayê wê wekî axa Sûriyê bimîne. Encûmena Sûriyê ya Demokratîk radigihîne ku Amerîka, Rûsye û welatên Rojava dijî operasyona Tirkiyê li Efrînê ne. Serokatiya Civata Sûriyê ya Demokrat Nesredîn Îbrahîm ji Kurdistan 24 re ragihand, Amerîka û Rûsye û welatên Rojava dijî operasyona Tirkiyê li Efrînê ne. Wî berpirsyarê Encûmena Sûriyê ya Demokrat herwiha got, Ev dê bi hemû hêza xwe berevaniyê di ber Efrînê de bikin. Serokê Şanda Dijberaya Sûrê behsa rewşa Efrînê kir û got, eger Tirkiye êrîş bike dê bibe sedema perçebûna Sûrê û Wezîrê Derve Belcîka jî daxwaz kir ku cihê Kurdan di proseya danûstandinê de hebe. Ji bo cara yekem Dijberaya Sûrê raste rast gefên Tirkiye li dijî Efrînê rexne dike. Konferanseke rojnamevanî de li gel Wezîrê Derve yê Belcîkayê Serokê Desteya Danûstandinkar Nesir El Herîrî bersîva pirseke derbarê gefên Erdogan Serokê Tirkiyê dijî Efrînê da û rexne li gefên Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan yên dijî Efrînê girt û got, Êrîşeke wiha wê bibe perçebûna Sûriyê û derî li pêş dijbereyeke nû veke. Wezîrê Derve yê Belcîkayê Didier Reynders jî tekezî li ser girîngiya beşdarbûna Kurdan nûnertiyeke baş danûstandinan da kir. Helwesta kesê yekem yê dijberaya Sûrê li ber gefên Tirkiyê dijî Efrînê helwesteke nû ye û ev cara yekem e ku bi zelalî dijberaya Sûriyê li dijî gefên Tirkiyê helwestê nîşan dide. Televîzyona BBC ya Brîtanî der barê herêma Efrînê de analîzek weşand û diyar kir ku divê Tirkiye di operasyona Efrînê de raste rast bi Amerîkayê re bikeve nav şerekî. Dibe operasyonê bandorê li têkiliyên bi Rûsyayê re jî bike. Operasyona Efrînê li dijî aliyê Tirkiyê di rojava çepemeniyê cîhanê de ye. Televîzyona BBC ya Brîtanî derbarê herêma Efrînê de analîzek weşand û ragihand ku operasyona Efrînê rîska têkiliyên him bi Rûsya û him jî bi Amerîkayê. Moskowê re dibe xirab bibe û nifta Efrînê jî li Moskowê ye. BBC di analîza xwe de cî da pirsa gelo operasyona Efrînê ji bo Tirkiyê çima giring e? Dibe ku tevgereke wiha rasterast hevalbendên NATOyê têxe nakokiyan û bandoreke girîng têkiliyên navbera Tirkiyê û Rûsyayê bike. Di analîzê de hat eşkerekirin ku niha kontrola qada hewayî ya Efrînê Rûsya pêk tîne û bê destûra Rûsyayê ne hêsan e ku Tirkiye li herêmê operasyonek pêk bîne, lewra ev dibe sedema şerekê nû herêmê. Eger Rûsya destûrê bide ev yek Rûsya û Tirkiye nêzîkî hev du dike û têkiliyên Tirkiyê bi welatên Rojava re xirabtir dike. PYD derbarê gefên Tirkiyê yê destpêkirina operasyonekê li dijî Efrînê daxînî da ku li malpera xwe ya fermî belav kir, tê de topbarana artêşa Tirkiyê li ser herêma Efrînê şermezar kir û bang li civaka navdewletî û rêxistinên yasayî û civaka sivîl kir belkî li ber yek mîlyon nişteciyên Efrînê rabin. Herwiha PYD daxîniya xwe de daxwaz ji Netewên Yekgirtî û Encûmena Asayîşa Navdewletî kir bilez tevgerê bike û rojhilat û rojavayê Çemê Fered bikin navçeyeke aram. Partiya Yekitiya Demokratîk daxwaz ji gelê Kurdistanê li Ewropa û hêzên demokratîk dike dengê Efrînê bigihîne teweya cîhanê û tekez kir jî Efrîn tenê namîne û hemû gund û bajarên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê pê re li hember her êrîşekê radivestin. Endamê Komîteya Têkiliyên Derve yê YNKSê Brahîm Biro li ser operasyona Efrînê got. Tirkiye an jî hêzeke din kî be bila bibe em dijî êrîşa Efrînê ne. Bila pkk û artêşa Tirkiyê Rojavayê nekin qada şêr. Endamê Komîteya Têkiliyên Derve yê Konseya Netewî ya Kurdên Sûriyê YNKS Îbrahîm Biro di axaftina xwe ya Kurdistan 24 de ji bo operasyona leşkerî ya Efrînê got ku ew li dijî derbasbûna Tirkiyê û her hêzeke din ji bo Efrînê û da zanîn ku wan ji Tirkiyê her wiha ji Rûsyayê xwestiye ku operasyoneke serbazî li Efrînê rû nede. Îbrahîm Biro di berdewamiya axaftina xwe de got, Nabe li hemberî Efrînê operasyona leşkerî were lidarxistin û ji bo vê yekê me bangî Enqere û Moskvayê kir. Bila pkk û artêşa Tirkiyê Rojava nekin qada şêr. Hefteya borî Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson gotibû, Hebûna me ya dîplomatîk û leşkerî li Sûriyê girîng e. Heta DAIŞ li Sûriyê bi temamî neyê tunekirin û têkbirin, em ê hebûna xwe ya leşkerî bidomînin. Gor nûçeyê CNN'ê Tillerson dezgehê ya Zanîngehê Stanford axivî û gotiye ku em şaşiya ku me li 2011 li Iraqê kir vê carê li Sûriyeyê nakin. Em ê destûrê nedin rêxistinên terorê yên wekî DAIŞ'ê cî ji xwe re bibînin. Ji bo Sûriyeyeke aram, yekgirtî û serbixweyî pêwîst e di pêvajoya Cenêvê de Rêveberiya piştî Esed bê pêkanîn. Wezîrê Amerîka derbarê nerazîbûnên Tirkiyê yên ji bo hevkariya wan yê PSD'ê re jî got ku ev ji fikarên Tirkiyeyê têdigihînin û wiha domand, Em alîkariyên mirovî yên Tirkiyeyê ku li Sûriyeyê kiriye dizanin. Dawakirina pêşeroja Sûriyeyê de jî pêdiviya me bi Tirkiyeyê heye. Rojnameya Eş-Şerq El-Evsetê ragihand ku rayedarên rojavayî dibêjin Amerîkayê siyaseta xwe ya Sûriyeyê diyar kiriye û êdî rêgazên siyaseta wan ji bo çareseriyê diyar bûn. Her wiha fermandarekî YPG'ê jî gotiye ku Amerîkayê 400 mîlyon dolar ji bo perwerdeyê 30,000 leşkerî terxan kirine. Her wiha fermandarê YPG'ê diyar kir ku dîplomatên Amerîkî demeke kurt de dê bigihîjin herêmê Çemê Firatê da ku li vê herêmê bimînin. Rayedarekî dewletên Rojavayê jî destnîşan kiriye ku Washington li metodan digere da ku hevalbendên xwe yê Rojhilatê Firatê têxe pêvajoya siyasî ya Sûriyeyê. Hevpeymaniya Navdewletî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê hêzeke nû li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê amade dike bi navê Artêşa Bakur da ku sînorên deverên li jêr kontrola hêzên Sûriyê Demokratîk de biparêzin. Ofîsa Karûbarên Giştî ya Hevpeymaniya Navdewletî ragihand ku dê nîvê vê artêşa nû ji şervanên HSD yên xwedî ezmûn bê damezrandin û wê erkê wê parastina sînorê hevbeş bi Tirkiye û Iraqê re. Welatê ku herî zêde dilgiran bûye ji avakirina wê artêşa nû Tirkiye ye. Hefteya borî Encûmana Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê li Kerkûkê biryar da ku li wê parêzgehê beşdarî di hilbijartinên Iraqê de neke û biryara boykotkirina hilbijartinan da. Daxuyaniyeke nivîskî da ku di şemê 15 Çileyê hat belavkirin, Encûmana Serokatiya PDK'ê li Kerkûkê ragihand ku wan weke PDK'ê biryar daye hilbijartinên Iraqê parêzgehê Kerkûkê boykot bikin. PDK'ê her wiha daxwaz ji xelkê Kerkûkê jî kiriye ku piştgirî bidin wê biryara wan û hilbijartinên Iraqê yên li vê parêzgehê boykot bikin. Encûmana Serokatiya PDK'ê li Kerkûkê diyar kiriye ku boykotkirina hilbijartinan Iraqê weke nîşandana helwest dijî wê dagirkariyê ku niha li Kerkûkê heye. Serokê berê yê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî navçeyê Selhedînê di civîna xwe ya li gel rîspiyên civakê de got, Polîtîkayên erebkirina Kerkûkê û li herêmên din yên li dervayê Rêveberiya Herêma Kurdistanê nayê qebûlkirin. Barzanî di wê civînê de bal kişand ser erebkirina Kerkûkê û herêmên din yên li dervayê Rêveberiya Herêma Kurdistanê û got, Ev polîtîkayên erebkirina wan herêman nayê qebûlkirin. Barzanî di xweftina xwe de got, Xelkê Kurdistanê bi nirxên xwe yên exlaqî û çanda xwe ya pêkvajiyan li hemberî aliyên etnîkî û dînî yê din bi rêz tev digere. Em ê destûrê nedin ku aloziyên navbera hikûmetan gelan bînin hemberî hev du. Polîtîkayên erebkirinê ji bo gelan dibe sedema encamên xeterên mezin. Mesûd Barzanî derbirî ku ew dê her tim li gel xelkê Kurdistanê bin û ev ê destûrê nedin binpêkirina mafê mirovan û got, Divê xelkê Kurdistanê li dijî zilma zaliman hêviya xwe vinda neke. Êvara roja Duşemê 15 Çileyê Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson pêwendiyeke telefonî encam dan. Gorî malpera fermî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê her du aliyan sersala hev pîroz kir û hêviya salekî bi aram û pêşketinên zêdetir şev re xwestin. Di xaftina xwe de Rex Tillerson destnîşan kir ku welatê wî herdem girîngî dide pêwendiyên gel Herêma Kurdistanê. Tillerson bal kişande serencamên hevdîtin navbera Hewlêr û Bexdayê yên ji bo çareserkirina pirsgirêkan û da zanîn ku Amerîka pêngavên di vî warî de giring dibîne û piştgiriyê dide diyalogê. Rex Tillerson erva piştgiriya welatê xwe ji bo pêvajoya demokrasî û hilbijartinên Herêma Kurdistanê û Iraqê jî anî ziman û hêvî kir ku Kurdistan di rûbirûbûna krîzan de serkeftî be. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî ragihand ku niha metirsiya derketina tundî heye û pêwîst zanî ku di navbera Herêma Kurdistanê, Iraq û Amerîkayê de ji bo rûbirûbûna tundxwaziyê mekanîzmeyeke hebe ku li ser vê yekê karê hevbeş bê kirin. Serekwezîr Barzanî ameje bi yekê kir ku Herêma Kurdistanê ji bo çareserkirina pirsgirêkan herdem amade bûye gotûbêjan bike û tekez kir ku hevdîtinên dawîn yên di navbera Hewlêr û Bexdayê de erênî derbas bûne. Hefteya borî Serekwezîrê Iraqê Heyder Ebadî civîna rojnamevaniyê ya heftane de ragihand, ev dê hemû mûçeyên karmendên Herêma Kurdistanê bişînin. Ebadî da xuyakirin, tevî ku amarên derbarê hejmara temam ya fermanberên Herêma Kurdistanê li cem wan nînin jî hikûmeta Iraqê gelekî cidî ye li ser çarekirina kêşeyên navbera Hewlêr û Bexdayê de û ew ê mûçeyên tevaya fermanberên Herêma Kurdistanê bişînin. Ser danûstandinên bi Herêma Kurdistanê re jî Ebadî da zanîn, hikûmeta Iraqê hewl dide ku hemû kêşe û aloziyên gel Herêma Kurdistanê çareser bike. Partiya Demokrat ya Kurdistanê biryar da bi wekî cuda wek lîsteyeke serbixwe beşdarî li bijartinên Kurdistan û Iraqê de bike. Hefteya borî Polîtbîroya Partiya Demokrat ya Kurdistanê civiya û ji derekî agahdar ji civînê ji Kurdistan 24 re ragihand, PDK tekeziyê li ser birêvebirina hilbijartinên Kurdistanê berî hilbijartinên Parlamentoya Iraqê dike. Wî ji derî tekez kir, PDK daxwaza pêkanîna hevpeymaniyekê ji bo hilbijartinên Parlamentoya Iraqê kiribû ku tevahiya hêzên Kurdistanê tê de beşdar bin, lê piraniya partiyan ne bi vê daxwazê re bûn. Ji ber wê PDK biryar da bi lîsteyeke serbixwe beşdarî hilbijartinên parlamentoyê bibe. Li gor PDK dibîne ev dikarin ji piştî eşkerebûna encamên hilbijartinan hevpeymaniyeke nû ji bo pêkanîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê dabeşkirina postên Parlamentoya Kurdistanê pêk bînin. Hate eşkerekirin eger rewşa Kerkûkê û Xurmatûyê asayî nebe û xelk nikaribe bi azadî li mal û milkên xwe vegerin, jiyana asayî û baregehên partî û aliyên siyasî venegerin nav navçeyên û karê siyasî nebe, PDK van navçeyên bi navçeyên dagirkerî nas dike û encamdana proseya hilbijartina li van navçeyên di vê rewşê de bi asayî nabîne. Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê ragihand, YNK dê bi lîsteyeke serbixwe beşdarî hilbijartinên Iraqê bibe. Hefteya borî berdevkê YNKê Seydî Ehmed Pîrel Basnûsê re gazinde jî kir ku partiyên Kurdistanî bi lîsteyeke hevbeş beşdarî hilbijartinan nabin û got, Mixabin her partiyeke Kurdistanî bi cida beşdarî hilbijartinan dibe, ev jî dibe sebeba lawazbûna pêgeha Kurd li Bexdayê. Di hilbijartinên berê de zêdetir 22,000 dengên Kurdan heder çûn. Di vê carê jî gelek dengên wan wê heder biçin. Li ser hilbijartinên Kurdistanê jî berdevkê YNKê got, Heta niha biryara dawiyê li ser hilbijartinên Kurdistanê nehatiye dayîn. Wî rayederê YNKê ser wî yekê ku cihêbûna cigirê berê yê Mam Celal Berhem Sala ji YNKê dê çi bandorê dengê YNKê bike jî got, Berhem Sala berê jî hatiye ceribandin. Dema serokê hikûmetê bû gelek dirav li ber destê wî hebû, wê demê çi kiribe niha nikare çarîka wê bike. Yekgirtûya Îslamî ya Kurdistanê piştî civînên demdirêj biryar da ku ji hikûmeta Herêma Kurdistanê vekişe. Sekreterê Giştî yê Yekgirtûya Îslamî Selahedîn Behaedîn di konferansa rojnamevaniyê de ragihand, Piştî civîna li gel hikûmetê ji bo wan derket holê ku nikarin hîn mijarên bingehîn ku wan daxwaz kiribû cîbicî bikin. Lema di civîna Serokatiya Yekgirtû de hemû dengan van biryara vekişîna ji hikûmetê da. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê der barê firokexaneyên Kurdistanê de gihîştine rêkeftineke şeşxalî. Hevdê çileyê şandên her du aliyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê der barê vekirina firokexaneyên Herêma Kurdistanê, deriyên sînorî, bendav û çend mijarên din yên li Hewlêrê civiyan û dest bi gotûbêjê kirin. Civîna navbera şandên her du hikûmeta êvarê bi dawî hat û piştî civînê daxuyaniyeke hevbeş hat ragihandin. Daxuyaniyekê de Rêvebirê Firokxaneya Hewlêr û Navnetewî ragihand, demeke nêzîk de dest bi geştên ezmanî yên navnetewî dikin û da zanîn ku ev biryar piştî civîna dawî li gel hikûmeta federal hat tê de li ser destpêkirina geştên ezmanî yên navdewletî li her du firokxaneyên Kurdistanê hev kirin. Li gor jî derekî nav hikûmeta Herêma Kurdistanê rêkeftin navbera şanda hikûmeta Bexda ku niha li Hewlêrê gel Wezareta Veguhastinê ya Herêma Kurdistanê hat gotin ku demeke nêzîk de geştên ezmanî dest pê bikin. Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heyema rewşa awarte 19 vê mehê bi dawî bû. Hikûmeta Tirkiyê jî daxwaz kir ku dema rewşa awarte bê dirêjkirin. Parlamentoya Tirkiyê li ser wê daxwaza hikûmetê gotûbêj û dengdan hat kirin. Her çend Partiya Komariya Gel û Partiya Demokratîk ya Gelan dijî rewşa awarte derdikevin jî lê dema rewşa awarte piştgiriya Partiya Tevgera Netewperest ya Parlamentoya Tirkiyeyê careke din dema rewşa awarte bo sê mehê din dirêj kir. Bi vê ve cara şeşan e ku dema rewşa awarte tê dirêjkirin. Hat ragihandin ku biryara ji 19 Çileyê 2018 de saeta yekê şev awarte dest pê kir. Hikûmeta Tirkiyê piştî hewla derbeya 15 Tîrmeyê li tevaya Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê rewşa awarte elam kiribû. Dema rewşa awarte 19 vê mehê dawî bû. Encûmana Wezîran biryar da ku rewşa awarte bo sê mehê din bê dirêjkirin. Lê ji bo vê yekê pêdivî pesendkirina parlamentoyê hebû. Lê li gel nerazîbûnên partiyên opozîsyonê û rêxistinên civakî çend siyasetmedar û rewşenbîrên ji aliyê cuda bi navê Înîsiyatîva li Dijî Rewşa Awarte tevgerek damezirandin. Înîsiyatîva li Dijî Rewşa Awarte aliyên rastgir, çepgir, sekular, tirk û kurd anîn bo hev. Tirkiye sal û nîv e bi rewşa awarte tê birêvebirin. Hikûmeta Tirkiyê piştî hewla derbe 15 Tîrmeyê bo sê mehan rewşa awarte ragiyandibû. Pişt re jî dema rewşa awarte pênc caran û her carê jî bo sê mehan dirêj kiribû. Niha gelek kes dixwazin rewşa awarte êdî bi dawî bibe. Li Enqerê çend siyasetmedar û rewşenbîrên ji aliyê cuda hatin bar hev û dijî rewşa awarte înîsiyatîvek damezirandin. Di nav damezirênerên înîsiyatîvê de ji AK Partî, CHP, HDP kesayetî hene wate ji hemû aliyên rastgir, çepgir, sekular kes cî digirin. Yek ji damezirênerê vê înîsiyatîvê parlamenterê berê yê AK Partî Faruk Unsel e. Xortê bi navê Husên Qadirî ku di nav xwepêşandanên Îranê çend roj berê yên Sinê hatibû girtin, girtîgeha bajarê Sinê de can da. Tê gotin ku Husên Qadirî di bin îşkence û lêdanê de hatiye kuştin. Lê rayederên girtîgehê dixwazin wisa nîşan bidin qaşo ev ji ber bikaranîna madeyên hişber miriye. Hinek çavkanî dibêjin Husên Qadirî çend roj berê miribû. Lê mirina wî nehatiye ragihandin. Çend roj berê du xortên Kurd Saro Qeyremanî û Kiyanûş Zendî jî ku di nav xwepêşandanê de hatibûn girtin, heman şêweyê di girtîgehê de hatibûn kuştin. Wekîlê Îranê Mehmûd Sadiq destnîşan kir ku girtî piştî bi darê zorê derman didine wan dimirin. Hin girtiyên ku berê ku jiyana xwe ji dest bidin digel malbetên xwe axivîne gotine îskençe van didin kirin û bi zorê dermanê didine wan. Deng û behsên cîhanê. Eyaleta Aktobe ya Qazaxistanê otobûsa rêwiyan şewitî. Di encama bûyerê de 52 kesan jiyana xwe ji dest da. Hat ragihandin ku li herêma Aktobe ku dikeve bakurê rojavayê Qazaxistanê agir girte otobûsa rêwiyan. Li gor daxuyaniya Wezareta Navxweyî ya Qazaxistanê ji 57 rêwiyan 52 rêwî ji ber şewatê jiyana xwe ji dest dan. Nûnerê Komîteya Rewşa Werte ya Wezareta Navxweyî ya Qazaxistanê daxwaftina xwe ya çapemeniyê de got, Otobûsa rêwiyan dema çûnê de ji ber sedemeke nediyar şewitî. Nûnerê Komîteya Rewşa Awarte di berdewamiya axaftina xwe de got, Di otobusê de 55 rêwî û du ajoyan hebûn. Pênc rêwî birîndarî xilas bûn û 52 rêwî jî jiyana xwe ji dest dan. Her wiha Ajansa Nûçeyê ya Kazinformê ragihand ku Rêveberiya Qazaxistanê gelek ambûlans, tîmên tenduristî û wesayîtên agirkuj şandin cihê herêmê. Li gor ajansê rêwiyên otobusê hemû hemwelatiyên Ozbekistanê ne. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsê nebtiyekê ji her çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê ya Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.